Hêvî FM silav û rêz guhdarên hêja û delal. Ez Hojîn Hadî bi we re me di xelekeke nû de ji koşeya Tûrê Dapîrê. Di vê xelekê de em ê hin zanyariyan li ser gundê Çetelê yê girêdayî bajarê Amûdê nas bikin. Gundê Çetelê li başûrê rojavayî bajarê Amûdê dikeve û 10 kîlometra dûrî bajarê Amûdê ye. Çetelê gundekî kevnar e di sala 1900 de hatiye avakirin. Ew gundekî siruştiya wî pir xweş e, dar lê hene her wiha tiştê herî balkêş ku du çem li gund hene. Li gor ku nişteciha ji me re got ku navê gund ji va her du çeman hatiye. Çemek ji aliyê rojhilatê gund ve dadikeve û çemek ji aliyê rojava ve. Her du çem li başûrê gund digihên hevdu. Wexta ku ev çem dibin yek, şeklê wê dibû wek çeqelê ji ber vê yekê navê gund bûye Çetelê. Lê hin nişteciyan çîrokek din ji me re gotin. Got du gir li gundê Çetelê hene û di orta wa her du gira de du şax hene. Ew her du şax jî şeklê wa dibe wek çeqelê ji ber wê yekê navê gund bûye Çetelê. Şeş malbat di gundê Çetelê de dijîn, piraniya wan çandiniyê dikin. 4950 donim xaka çandiniyê li gund heye, genim û pembo û ceh û kemûn li vê xakê tên çandin. Lê xwedîkirina pez li vî gundî ne pir e, tevlî ku siruştiya wê pir xweş e. Ji hêla xwendinê ve piraniya şagirtên ku li vî gundî dixwînin, dikêjin asteke bilind ji xwendinê. Guhdarê me bi vî awayî em gihan dawiya xeleka xwe ya îro ji koşeya Tûrê da Pîrê. Ta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.